Ya Silêmaniyê hatiye girtin ku li qonaxa yekê bû li Zankoya Silêmaniyê. Ez barim di salê 1980 ta 81ê bû. Ev wêne hatiye girtin demê dewamê de dibîtin karê ku dibêjin yê taqîkirinê de bîtin. Ev wêne hatiye girtin bes deve bi diristî nayê te diyar kirin bes çiyê wê jî aşkera ne ku çiyê bajêrê Silêmaniyê ne. Ev pertûke me viya dest pavêne ku em pertûkekê ser jiyannama bavê min çêkin lê me Şarezayê dirustkirina pertûka de nebû, yekî ji nivîserê devera me harîkariya min kir û rêk nîşan min da ku ez bişêm pişikdar bim anku bişêm bizanim dê çawa pertûkê dirust kem. Piştî hingî me çi wêne nebûn. Hisêb ke tenê yek wêne me hebû. Ev wêne gelek cara me dubare dikir û yê safî nebû. Vê rêkê min dest avêtê û ez hevalê tu geriyam û rêjeyeka zor ya pêzanîna dest min keftin, rêjeyeka zor ya wêne dest min keftin. Heta min belgê tu yê di zankoyê înan ku hemî êdî pê ve bawernama wî 2015 min îna. Ev pertûke bi 179 lapera pêk têtin. Şêwekê giştî behsê hemî jiyannama wî diketin her çend de dibîtin hemî diristî me neîna bîte xarê çunkî tenê ew bi dest me keftiye û pêzanînê geştiye me tîne xarê. Gel vê çendê wêne an ku em bêjin albûma Enfalkiriyê di gundê Sîte Hemîd nav de hene ewê wêne heye ewê wêneyê ne jî me gulek bû danaye wek rêzgirtin û navê temiya tê de hene. Gundê me êkê ji wan gunda bû ku 39 kes hatine enfalkirin. Ji wan 30 kesa jî 39 kesa jî êkê ji wana bavê min bû ku endazyarê enfalkirî Muradxan Cangîr rêk anîbû. Bavê min êkê ji endazyarê em şîn bijîn yê çandinê bû. Wî demî şerê rijêma Iraqê gel rijêma Îranê bû. Navê bavê min derkeft bû eskeriyê ku biçîtin ser dibaba ku şerê Îranê biketin Faw. Bavê min viya ku vê karî neketin çunkî ne welatê wî ye harib kir û hate gundî. Ew piştîngî kefte ber rijêma Şalawêt Enfalê û îna xarê bi şêwekê ku em bêjin heta biriye Selamiyê Selamiyê berze bû heta nû kem çi lê nizanin. Heqîqet 2016 heta vê gavê em yê daxwaz dikin ku ev enfala li devera me hatiye rêdan. Eger çi nebîtin monîmenteka sade jî bo bête dirustkirin yan jî bêjin rofatê wana bêneve yan em şên bêjin eger çi nebîtin bînayetekê biçik hebîtin Ev paşmayê ji van enfala may çunkî bar bike geleka wêneyê te ji ça defênê to beref nemanê çin yan cinsiyê te yan her tiştekê dî yê ji bûma bîtin yê beref nemanê çin em hez keyn ev e cihekê bêne parastin û bêne danan bo sibehî bo eka em bêjin neviyê dahatî de bizanin kanê çi bi serê Gelê me hatiye taybet deveran. Xura dana sewr yani.